Navenda bajarokê Minbic di niha de şerê taxan bi xwe ve dibîne û HSD çend cihên stratejî di nava Minbicê de kontrol kirin. Fermandarên operasyona kontrolkirina bajarokê Minbic li rojhilata Helebê diyar dikin ku hêzên HSD niha 3% ya bajarokê kontrol kirine. Li gorî heman fermanderên HSD û Civata Leşkerî ya Minbicê, cihê herî stratejîk ku ketiye destê wan de, Sayloya Minbicê ye ku bi girtina wê nîvê Minbicê dikeve bin agirê hêza wan de û vilvînên çekdarên DAIŞ'ê heya astekî mezin asteng dibin û niha şerê nava Minbic bi vî awayî ye. Li aliyê rojhilat HSD'ê navçeya Goristana Şêx Eqîl kontrol kiriye. Li aliyê başûr pêşveçûna herî giring ji bo HSD'ê li aliyê başûr girtina Sayloyê digel avahiya polîsên hatoçûna Minbicê û taxa Esediya li başûrê rojavayê Minbicê şer li taxa Hezwana berdewam e û bûye şerê kolanan. Li aliyê rojava ve piştî girtina çareya Kîtab û avahiya Şerîa jî hat kontrolkirin û şer ber navenda bajar ve diçe. Li aliyê bakur şer ne di nav sînorê Minbicê de bû, lê belê DAIŞ'ê ji aliyê Cerablus ve êrîşek encam da bi armanca rakirina dorpêça ser Minbicê, lê piştî sê demjimêran ew êrîş hat şikandin. Digel her pêşveçûn û pevçûneke nav Minbicê, balafirên hevpeymanan li ezmana beşdar bin û bi tenê sayloya Minbicê 10 caran hat bordûmankirin. Lê tiştê ku bûye asteng li berdem bordûmanan balafirran hebûna bi dehan hezar welatiyên sivîl di nava Minbicê de ye û DAIŞ wan wek mertalên zindî bekar dihênê û çûna derve li wan qedexe kiriye û kesên ku dixwazin birevin DAIŞ teqe li wan dike û dibin armanc dikan van hemû astengên DAIŞ'ê de. Heya niha 10,000 kesan ji nava Minbicê derketin û xwe gihandine deverên di bin destê HSD de. Operasyona Minbicê yekem operasyon dibe li dijî DAIŞ'ê ku heya niha mehekê dirêj kiriye. Bi awayekî ku di her sê operasyonên Hol û Şedadê û Bendava Tişrîn di nav hev de 25 rojan dirêj kirin. Ev yek jî ji bo wê yekê vedigere ku DAIŞ giringiyeke taybet dide Minbicê û naxwaze bi asanî ji dest bide. Lê li gorî pêşhatên ser erdê, Operasyon ku ji 31 meha derbasbûyî ve dest pê kiriye, nêzîk dibe ji armanca xwe û hebûn û rûbera DAIŞ'ê di nava Minbicê de kêm dibe.